Silêman Oso, Serokê Encûmena Niştimaniya Kurdî-Sûrî ENKS li stûdyo mîvanê min e. Kek Silêman bi xêr hatî. Spas. Gelek tişt çêdibin ne? Ecele çêdibin. Hûn çi çawa dibînin van guhertinan? Wala guhertin wek te got yanî gelekî bilez çêdibin û yanî ême wek encûman em dibên rejîm berpirsê ku wed'ê Sûrî gihaşt vê astê û li civaka navdewletî guhdarî nekir. Tiştê ku yanî dostî wî jê xwestin jî bi awan nekir. Çi Rûs bin, çi xeyrî Rûsa bin, çi Tirk bin yanî heta di civatê Astana de jî bi awan nekir yanî ev netîce belkî bi vê lezbûnê ne muteweqe bû bes netîce diyar bû û wê wilo bibe bi serê vê rejîmê de. Taybet yanî tiştek heye yanî berê yanî cêşa Sûrî ew Bêtir îdaret bû ji qîbel grûpên çekdar vê ku bi ser Îranê vî. Yanî îro rola wan nemaye, Hizbullah nemaye, ew grûpê çekdar jî ê ku bi ser Îranê vê rola wan zihî bûye, nema yanî karin tiştekî bikin. Ji ber vî ya em dibînin inyarat çêdibin. Yanî yanî dirixwin yanî hinek bajar bê bê ku çekdar bigihênê yanî bi xwe ber dirixwin. Milet bi xwe xwe azad dike. Yanî ev tiştekî nuh e. Yanî yanî delîl Û bingehek heye yanî nefsiya vî miletî nema tehmûl dike vê zulm û zor û çavsoriya a ku ji vê rejîmê dibîne, vê birçîbûna a ku îro miletê Sûrî yanî ketiyê di tarîxa Sûriye de wek dibê wilo bi ser wî de nehatiye, netîcak yanî muteweqe e tiştê ku çêdibe. Werim ser Şamê kak Silêman. Şamê baş nas dike. Wala ez ne gelkî jî hatî min di mesela xerata de. Xeraitan. Şam merkez muhim e. Yani ne meselen ketine derdora Şuedî ketine Şamê nava bajarê Şamê giştine Jeremana giştine yani edî taxên ku digihên merkeza Şamê. Ev çiqas xeterê li ser Serokê Sûriyê çêdike? Bêguman yanî yanî tu ji destpêka yanî êrîşê de dest pê bikî em dibînin bi surete gelekî yanî bilez yanî menatiqê ku dest rejîmê de dirixin yanî. Ji ber ew çekdarên ew cêşa ku berevaniyê di ber rejîmê dibike ew cêş manewiyatî wê şikestîne. Çikî tebîî îro wê çaxa di gelek medaxilê Şamê de bilexes ji alî başûr de yanî dest pê kirin ketênê xeterek mezin ser çê dikin û û ge serokê yanî Sûriye Yanî mirov hêvî yanî eg yanî mecazir çênebin, teslîm bike. Waqeyê Sûriye xelas li gor nexşeya ana got te daxuyanî kir û te şerh kir. Yanî menatiqê rejîmê piraniya wan giş ketin destê opozîsyonê. Îja ji bo ku mecazir çênebin baş yanî edaa Çekdarên opozîsyonê edaek baş bû, bi rastî tişkî new'î qedimandin, nêzîkî milet nebûn, nêzîkî eqeliyata nebûn, çi ê dînî çi ê qewmî, xîtabekî îcabî dan xuyanê kirin. Bi eksî destpêka thewrê ku gelek yanî mecazer tê çêbûn, ev tiştekî nuh e, yanî wek dibê tişkî nuh di xîtaba opozîsyonê de. Û xuya yê yanî dewletê ê ku piştgêriya wan kirin yanî ev şîret li wan kirin. Yanî civaka navdewletî bi xwe jî teebî ji ji rewşa Sûrî yanî dixwaze xelkê Sûrî vegerînin welatê wan yanî û çiqa yanî şîret li rejîmê kirin rejîm bi a wan nekir yanî îro di van saetê dawî de yanî van saetê tê de ji bo parastina miletê Sûrî parastina payextexta Sûrî Baweriya me de yanî bi rengekî aştiyane teslîmî opozîsyonê bike wê ji berjewendiyê miletê Sûrî bi giştî be. Kek Silêman koçberên ku vedigerine Efrînê ji herêma Şehba meselen dezgeha Barzanî dibêje nêzîkî 4000 û tiştek vegeriyane. Ene kesê ku hûn li wir kar dikin li Efrînê dibêjin Nêzîkî 40,000 kes vegerayê, li gor te çend kes yan çend hezar kes vegeriyane Efrînê? Di baweriya me de bêtirî 30,000 kes vegeriyane. Hesaya tê wilo deqîq li cem me tune lê ji roja ewil de ji wan ehdasa endamên ENKS'ê li Efrînê dest bi kar û barê xwe kirin, çûn wan devera ê ku. Qesedê jê kişiyan, xelkê xwe vegerandin cihê wan û me jî wek Encumena Niştimanî Kurdî me daxuyanîk derxist, yanî me got miletê me divê di cihê xwe de be, yanî çi xelkê me yê Helebê, çi xelkê me yê got çûnî Şehba û yanî wan deverê din, miletê me em dixwazin vegere cihê xwe, yanî ev guhertinê demografî ge çêbûn milet vegerdî. Bi rastî ev koçberiya a got vê taliyê çêbûn ne cihê rehetiyê bû li cem me û ê me bi xwe me dî Tiştekî şaş bû yanî em miletê xwe ji deverê wî derxînin, divê em tekîd bikin û miletê me deverê xwe dibîne û va ji stodiya Rodawê em bangewazî kej miletê xwe dişînin bira vegerin deverê xwe. Yanî me demana stendine inu kes nêzîkî miletê me nebe. Miletê me yî xelkê Efrînê ê ku dixwazin vegerin Efrînê divê kes nêzîkî wan nebû heta nuha tu halatê yanî wek dibê xerab nehatin secilandin. Û milet bi rehetî vedigere û tu yanî bergerî ji wan re tune yanî bi azadî vedigere. Ev nehî nehiya din bi rastî piştgêriya xêrxwaziya Berzanî li vê derê pêwendiyê me bi wan re amadexwebûna xwe dan xuyanê kirin û hemû pêwistiyên yanî lazim em ê ji wan re teqdîm bikin bîma fîha kiriya wan seyara wê bidin ji bo ku Alem vegerin milk û malê xwe em spasiya wan dikin. Bi rastî ev tiştekî gelekî baş bû. Tensîqek baş di nav hevalê me û xêrxwaziya Berzanî de heye û cihê spasiyê yê. Bi hêvî bûn nû xêrxwaziya Berzanî derbasî deverê Qamişlo û Amûdê û Hesekê û van devera bibe. Cihê mexabiniyê yê îro yanî PYD qebûl nake ev xêrxwazî derbas be digel Dîroka vê xwerxwaziyê her tim wek dibê alîkariyê ji milet re diqedimînê, ji penabera re diqedimînê ji bo miletê me yanî muhtac nebe. Baş e. Ew kesên ku vedigerine Efrînê kek Silêman. Meselen kesên ku malên wan ji wan hatine standin hûn ê hûn garantiya wê didin ku ew mal wê li wan dîsa werin vegerandin? Em ji xwe yanî çûna me yê îtîlafê û dîtinê me bi wan re ji xwe ev yek ji Ji pirsgirêkên sereke bûn di nava wan de û ev xelkê me yê ku vegeriyane û malê wan desinkî dendenê divê di zûtirîn dem de malê wan li wan vegerin. Em wek encûman li ser dişuxulin û eslen ev tesîlatê ku hatin qedimandin yek ji netayicê wan dîtinê me û wek divê Garantî hene ji ber ku niha xelkê Efrînê li me temaşe dike. Deman hene kak. Silêman yanî hûn garantiya wê yekê didin ku wê teedayî li wan nebe, wê meselen neheqî li wan nebe, wê mafên wan neyên binpêkirin, wê malên wan ku ji wan hatine standin wê werin vegerandin? Ev soz ji me re hatine dan û heta niha tiştekî selbî, tiştekî xerab nehatî seclandin, alem vedigerin. Bes yekî ku malek di xanî wî de be mumkin e fetrak zemenî bidêne heta ku yanî ji mala wan derkeve. Lê em dibêjin yanî soz heyî û û va tetbîq jî dibe yanî tu zehmetî ji yanî pêşa wan nayê danîn xelkê me wê vegerin vegerin milk û malê xwe a muhim ji me re em yanî yanî wek dibê bergêriyê li ber guhertinê demografî bikin. Baş e û em me behsa Efrînê kir hûn li cihên din jî alîkariya koçberan dikin meselen li deverên Rojhilatê Furatê. Deverên Rojhilatî Feratê bi rastî yanî ana miletê me bi giştî Sûriye gişî û miletê me jî di deverên Kurdî de di zehmetînî gelekî xerab re derbas dibe. Milet her muhtac e. Lê digel wilo jî de miletê Kurd miletekî yanî bi namûs e, miletkî bi xîret e. Texsîr nekirî yanî çil Kobanê, çil Qamişlê, çil Amûdê yanî yanî diqedimînin. Lê em car de ez tekîd dikim yanî xêrxwaziya Barzanî ku rê li pêşiya wê vebe ew kare bi vê vê muhimê rabe ji ber barê milet berê giran yanî zerfê iqtisadî ê ku milet têr derbas dibe gelekî zehmet yanî. Gelekî spas Silêman Oso Serokê Encûmena Kurdî Enekesê mîvanê bû. Mala te ava kek Silêman. Gelek spas.